Li destpêka meha şeş û heta noke vegeriyana Êzdiyan ji Herêma Kurdistana Iraqê bo Şengalê ya berdewam e. Têkçûna barê aborî û aloziyên kêşên siyasî û heta noke leşkerê Tirkiya berdewam burdumana navçên Herêma Kurdistana Iraqê diketin, herwesa cêbicêkirina rêkarên saxlemî ji ber berbelavbûna vayrosê Koronayê Boyne sedemên serekî ku Êzdî vegerine Şengalê. Her çende ne digeşbînin ku bi vegeriyana wan dê deverên wan wekû pêş hatina çekdarên DAIŞ lê hên, belê neçar in. Ne yekî me şixul heye û ne şixulkarekî me heye. Aj vêkî. Ê pa hingê bo çi çin? Ê pa bo çi çin? Rê hemû digirtîne bêjin herin. Ne ne ciha û ne xwedê me çine nêv eba. Zarê me hemû dihûrine. Ne şixulkarekî me heye. Ji mêj de me diya em vegerin. Bes sebeba vê înşa a krora kete ber de. Em gelek ji me li eskerî ne nahêlin em biçine dewama xwe em bên. Mecbûr em biçine Şingal hinek ji me. Bes gelek gelek jê bê ratibin. Ew ê çine ser milkê xwe. Ê ê erdê wan heyî ew jî çine erdê xwe radikin. Ez sayiq im, ez ê niha malê bar dikim ka Xwedê hez kir sibe siharê ez ê derkevime Şingalê. Bira min ji vê derê ve çin seytera acêş. Bijim carna ema ez doh na doh bû bijim pîr saet ta saet çarê min sekinandin. Li keskê ewel seytera keskê ta saet çar acêş. Saet çar nû em derbas kirin. Em ji wê derê piştî wextê min ji wir tên em li Bedrîkê re tên. Bira ma fehsa me çê dikin. Kam gehiştin saet ta pênc şeşî îvarê fehsa me çê dikin 24 saeta min dikevine hecrê de. Ev dem Qayimqamê qeza Şengalê wesa diyar ketin ku ewan gelek hewl û bizav kirîne da ku hikûmeta navendî û rêkxirawên nîvdewletî harîkariya ewan malbata bikin ewên vegeriyayne ser cih û warên xwe. Halê min dengê xwe gihandiye hikûmeta Îtîhadiyê, hikûmeta Mûsil, hikûmeta Herêma Kurdistanê, Munezematê Dewlî, baylozxanê mewcûd li çi baylozxana Amerîka û çi Elmanya û Fransa û dolê tewpeymanî me dawe kiriye û wan rêxrawên navdewletî harîkariya xelkekî me yî hejarî, feqîrî, pepûkî ke lêqomayî bikin bermayê cînosaytê kevn û nû Ka cînosayte bi serê wan hatî, ka vegerîne derevera xwe, devera Şingal, tehediyatê di mezin. Heta noke zêdetirî 1200 xêzanên Êzdiyên Şengalê ku ji sala 2014 de aware bûn li Herêma Kurdistana Iraqê vegeriyayne ser cih û warên xwe û zorbey wan leşker in û fermanberên hikûmî ne. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil.